xeweke şêrîn da min dostibûm li xewekî şîrîn da Hişyarek bi min meya noşîn da Hişyarek me noşîn bi min da Rabe Bijî nexe nav nivîn da Tî were bijî xwed me xare nav cêgey xewtin da De zor razey dibî nexe zemîn da Çûnke zor dixewît li jêr xakî zemîn da